Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehl illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa mebhesa me ya fiqhê dest pê kir. Em hatibîn li ser teyemmumê, em hatibîn li ser mubtilatê teyemmumê. Tiştê ku teyemmumê betal dikin çi ne? Em hatibîn li ser wê derê. Melûm e tiştê ku teyemmumê betal dikin çi ne? Yek jê ev e çiqa tiştê ku destmêjê betal dikê wana teyemmumê jî betal dikin. Yanî teyemmumê jî xera dikin e. Me got tiştê destmêjê xera dikin çi ne? Yek jê mesela çiqa tiştê ji paşî pêşiya insana derkevê bi vê destmêj dişkiyê, teyemmum jî pê dişkiyê. Mesela razana xeyrê mutemekkin. Yanî razana ku paşiya insan ne erdê ve jidandî bê û razê destmêj pê dişkiyê, dimekî teyemmum jî pê dişkiyê. Yê sisa Zewala eqil bî. Yanî mesela eqilê merov herê. Çi bi serxweşînê herê, çi bi bêhjîbînê herê, çi bi jî bi nexweşînê herê. Wextê eqilê merov çû destmêj dişkê, dimekî teyemûm jî dişkê. Yek jê destdana zelama li pîreka. Yanî gora mezhebê me Şafiî yanî bedena zelamkî li pîrekî bikevê destmêja wî dişkê. Li gora mezhebê me Şafiî Ew teyemumê jî dişkênin. Yek jê destdana ewret. Yanî însan çi dest bide ewretê xwe, dest bide ewretê xeyra jî ferq nake, destmêj pê dişkiya, dimekî teyemum jî bi va tişta dişkihê. Dimekî çiqa tiştê ku destmêjê bişkînin wana teyemumê jî dişkînin. Ê di dua Wextê av peyda bibe. Me got çima teyemmum tê girtin? Av tune ji ber wê mesele. Wextê av bibînê, avê bibînê, wî çaxî teyemmuma wî jî betal dibe. Çima? Çimkî destmêja bi avê esl e, teyemmum bedelê wê ye. Ê wextê esl bê dîtin, dimekî bedel betal dibe. Rewa Ebû Dawid ve geyruhu an Ebî Zerrin radiyallahu anhu, Ebû Dawid hedîskî rewayet kiriye ji Ebû Zerrê Xefarî radiyallahu anhu, Enne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem qale, Divê Pêxemberê Xwedê aleyhisselam gotiye, Inne s-seîde t-teyyibe tehûrul muslimî. Divê axa paqij tehûra însanê misilman e. Yanî wekî ava destmêja însanê misilman e. Yanî ça bi avê destmêj tê girtin, bi axê jî wisa teyemmum tê girtin, meriv dikare li mêj bike. We lem yecid lima eşre sînine. Bije eger çenda 10 sala jî avê nebîne, dîsa bi teyemmumê dikare teyemmuma xwe bigê, mêja xwe bike. Feiza wecede lmaa felyumissehu beşeretehu. Dibe ema wextê ku av dî gere bi avê destmêja xwe bigire. Yanî heta ku av tunebe dikare bi teyemmum bigire. Ema dibêje wele wecede lmaa ba'de inqida salatî. Piştê ku mêj temam bî nûka av dît, dibêje gura vê kitêbê dibêje feqet sehet salatuhu, mêja wî sehîh e û ne lazim e serê qeza jî bike. Dibêje ema ve kezalike lew wecedehu ba'de şuru'i fi salatî, dibê wextê ku ket nava li mêjê de û av dî, dîsa dibêje fe ennehu yutimmuha ve hiye sehîhetun, dikare mêja xwe temam bike û mêja wî sehîh e, Lê me dilê dibêje welew qeta'ha liyetewedda'a ve yusalliye bilwudu'i kana afdale. Dibe em wextê ku mêja xwe bibirê kesmîj bike û ji wî destmêj bike û nûka li mêj bike av destmêjê bi destmê yanî mêj bike daha afdaltir e daha xêrtir e. Ê sisa Teyemmum bi vê jî betal dibe wextê qudreta wî li ser îstimala avê hebe. Yanî wextê bikare bi avê destmêj bigê. Dimekî wextê nexweşîna wî sax bibe, di wê esnayê saxbûnê de teyemmum girtibe, wî çaxî teyemmuma wî betal dibe gere bi avê destmêj bigê. Mesela yek jî sebebê teyemmumê çi bî? Wextê nexweş be, piştê ku nexweş be nikare bi avê destmêj bigê, wê bi teyemmumê wê bi axê teyemmum bigirta. Li hema wextê ku nexweşîna wî sax bî, lazim e hingê ew teyemmuma wî betal dibe gere avê destmêj bigê. Yek jî el'iyazûbillah murtedbûna ji Îslamê ye. Yanî wextê însan ji Îslamê murted bibe, ji dînê Îslamê derkeve. û dîsa kelîma şehadê bînê teyemmum girtibê û murted bîbe teyemmum wayî betal dibe îyazu billah. Li hema destmêj û ğusl ne wisa ne. Yanî însankî ğusla xwe kiribê, destmêj girtibê, murted bibê îyazu billah û dîsa vegere bal îslamê kelîma şehadetê bînê destmêja wî naşkihê. Ğusla wî jî naşkê. Li hema eger teyemmum girtibe teyemmuma wî dişkê. Çimkî teyemmum ji bo îstibahetê ye ne ku ref'a hedesî ye. Ne ku ji bo bêdestmêjiya merov ser merov re dike. Ji bo ruxset e merov wextê av tune bê merov teyemmum digê bi axê teyemmum digirê. Vir de mebhesa teyemmumê jî xilas dibê. Em hatin li ser behsa limêjê. Behsa salatê yanî limêjê. Meqalekî heye me ewil behsa Li mêjê bixwênine. Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah Feaqimus salate inne salate kanet alel muminine kitaben mewquta. Yani hûn nimêjê xwe xweşik bikin, muheqeq li mêj di wextê melûm de li ser mumina hatiye ferzkirinê. Demekî nimêj deriyê huzûr û seadetê ye. Limêj nîşanê teslîmiyeta ebdê ji Rebbê wî re ye. Nimêj heyata misilmana tenzîm dike, serûber dike, ji belawelayê muhafeze dike, diparêzê. Nimêj Rebbê me têne bîra me. Lewre Xweda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah Eqimus salate li zikrî Yanî ji bo tu min bîra xwe bînî tu limêj bike. Wekî limêj Roja qiyametê têne bîra merov. Lewra merov di mêjê de dibêje çi? Dibê Malîk yewmiddîn yanî Xwedaya xwediyê roja qiyametê. Nimêj pêxemberê me jî têne bîra me. Lewra merov di heyatê de çi dibêje? Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu yanî selam ser te bê ew ey nebî. Limêj riya hîdayetê û sirata musteqîm têne bîra me. Lewra merov mêjê de her rikaetkî de çi dixwêne merov dibêje Ihdina siratel musteqîm yanî ya Rebbê tu me hîdayet bike li bal riya rast be. Heta li mêj teraziya îmanê ye. Lewra Xweda Celle Celaluhu di heqê munafiqa de wiha dibêje Ve îza qamû île selatî qamû kusala. Yanî wextê munafiq radibin nimêjê, bi sistahî radibin limêj dikin. Demekî însanê munafiq nimêj nakin. Yanî wextê limêj jî bikin, bi sistahî mêj dikine. Dimêj berê hicretê salek û nîv di şeva Mi'racê de hatiye ferzkirinê. Ferziyeta limêjê hem kitabê, hem sunnetê, hem icmaê sabit bûye. Yanî Quran jî heqê wê de heye ku ferz e û hedîsa pêxember jî heye, icma jî li ser vê icma kirine. Însanê ferziyeta limêjê inkar bike dikeve kufrê de eleyazûbillah. Murted dibe ji dînê îslamê jî derdikeve. Însanê nimêjê terk bike lê belê yanî ferziyeta wê inkar neke, ferziyeta limêjê inkar neke, ew însan dibe fasiq, gunehkar dibe. Temamê îbadetê îslamê Li ser yanî li ser rûyê erdê ferz bûne ji xeyrê limêjê. Limêj di ezmanê jûrî di şeva Mi'racê Xuda ferz kiriye. Ji ber vê hatiye gotin nimêj Mi'raca mumina ye. Pêxemberê Xwedê jî aleyh selatu weselam dibêje Men hafeze ale selatî kanet lehu nuran ve burhanan ve necaten yewmel qiyametî. Ve men lem yuhafiz aleyha lem tekun lehu nurun ve la burhanun ve la necatun ve kane yewmel qiyameti me'a Qarune ve Firavne ve Hamane ve Ubey ibni Xelefin. Dibe yanî însankî muhafize bike li ser mêjê. Yanî mêjê xwe muhafize bike, mêjê xwe bike. Dibe ew mêjê re dibe nûr, dibe delîl, dibe xilasî roja qiyametê. Yanî belge destê wî de heye. Enê wextê li mêj kiribê înşellah bi wê belga xwe pê belga li mêjê wê xelas bê. Ema men lem yuhafiz aleyha kesê ku li ser mêjê muhafize nekibê yanî mêjê xwe nekibê terk kiribê lem tekun lehu nurun wela burhanun wela necatun dibê jê re ne nûr heye ne delîl heye ne xelasî heye. Ve kane yewmel qiyameti dibê roja qiyametê me'a Qarûne ve Fir'ewne ve Hamane ve Ubey ibn Xelef. Roja qiyametê heşayî bi Qarûn re tê kirin, heşayî bi Fir'ewn re tê kirin, Haman re tê kirin, Ubeyê kurê Xelef re tê kirin elîazûbillah. Demekî merovê hukimdar eger saltanata wî men'a wî ji mêjê bikê ew merov ew ê bi Fir'ewn re heşr bibê. Merovekî eger meqamê wî men'a wî ji li mêjê kiribê ew merov ew ê bi Firewn re heşr bibe. Yanî ew miron ew mirov ew ê haman re heşir bibe. Mirovekî yanî dewlemendiya wî men'a wî ji limêjê kiribê ew mirov ew ê bi Qarûn re heşir bibe. Mirovekî eger ticareta wî men'a wî ji limêjê kiribê ew mirov jî ew ê Ubeyê kurê Xelef re heşir bibe. Rabbê alemê hal û ehwalê ehlê cehennemê ji me re dibêje. Yanî ehlê cenetê pirs dikin ji neqenca dibêjin çi tişt bûye sebebê we heta hûn ketine vê cehennema hanê de? Ew neqenc jî wisa cewab din, Qalû lem neku minel musellîne. Yanî dibêjin lewre em nebûn ji mêjkera. Me dinyayê de li mêj nekir, ji ber vê em ketin vê cehennema hanê de. Ji ber vê hem Quran hem sunet pir li ser mêjê sekiniye. Pir muhim jî girtiye. Gotiye nimêj ruknekî dînê Îslamê ye. Lazim e tu misilman qesdî nimêjê terk nekê. Însanê nimêjê terk bike ne mumkîn e însan ji derd û kula xelas bibe. Heyata bê nimêj heyatekî tarî ye. Di nav alema Îslamê de piştê nimêj hate terkkirinê tu felaket û bela û musîbet nema ku nehat serê misilmanan. Lewre nimêj huzûra qelba ye, keyf û şahiya dila ye, şîfaya ruhê însan e. Ji ber vê mezinê Hindistanê ê berê Gandî. Gandî însankî ne misilman bî, ema dînê wî batil jî bî, gel ku xwediyê dînekî batil jî bî, digot ha digot. Digot çi? Digot eger ez li mêj nekim ez ê dîn bibim. Yanî digel wî dînê xwe yê batil jî digot eger ez mêj nekim ez ê dîn bibim. Ema însanekî bêje ez nimêj nakim lê belê dilê min paqij e. Weya bêje ez hê ciwan im. Weya bêje ji xwe ez dixebitim xebat jî îbadet e. Ê sebeb van bihana ew jî rabe nimêjê terk bike. Ha ew însan bûye esîrê nefs û şeytan, ew însan ji Îslamê pir cahil maye. Vanê nimêjê terk dikin, Xwedê Celle Celaluhu behsa wana dike dibêje, Fexelefe min ba'dihim xelfun ada'u s-salate wettebe'u ş-şehewati fesewfe yelqewne geyya. Yanî piştê wan qewmê qenc, qewmekî neqenc derketin, terka limêjê kirin û ketin pê şehweta xwe û di zemanê pêş de ew ê bikevine xeyê de. Yanî ew mirovê ku terka mêjê kirine ew ê zemanê pêş de bikevin xeyê de, xey jî navê niwalekî cehennemê ye. Yanî ew ê bikevin cehennemê de. Ji ber vê ji însanê misilman re tu bihane ji bo terka li mêjê tune ye. Yanî însan nika bêje ez misilman im lê belê ez mêj nakim. Di heyata însanê misilman de terka nimêjê tune ye. Yek jê nimêja merov îxlas bike, merov bi xuşû û tirs nimêja xwe bike ew nimêj men'a merov dike ji temamê heramiya û ji tiştê xerab. Yanî nimêj men'a min dike ji tiştê nebaş û guneha. Eger nimêja merov Berê merov ji neqenciyê danegerînê, demekî qusûrekî li mêja merov de heye. Yanî wextê çimkî Xuda dibêje inne selate tenha anil fahşai wel munkeri wel bagî. Tenha anil fahşai wel munkerî. Yanî nimêj men'a merov dike ji tiştê fahişte û ji tiştê munkerat. Demekî wextê men'a merov neke qusûr di mêja merov de heye. Nimêj wekî hemamê ye. Yanî merov ji qirêja guneha dişû paqij dike. Wextê însanê mumin ji Xwedê re secde dibe, Îblîs aleyhil-lanet digirî. Dibêje, Hey wax! Emrê însana bi secdê hate kirinê, însana emrê Xwedê bi cî anî, ji Xwedê re çûne secdê, ceneta Xwedê heq kirin, lê belê emrê min bi secdê hate kirinê, min emrê Xwedê neanî cî û min cehenem heq kir. Her secdekî ku ebd ji Rebbê xwe re secde dibe, Rutbekî wî, derecekî wî li ba Xwedê bilind dibe. Ew mala nimêj tê de neyê kirinê, Pêxemberê me aleyhisselam ew mal teşbîhê meqbera kiriye. Ew merivin di wê malê de jî teşbîhê însanê mirî kiriye. Demekî malekî de ku mêj neyê kirin, hekî ew mal meqbere bê û însanê di wê malê de jî mirî bin, Pêxemberê me wisa gotiye. Ema mixabin zimanê me yê îro de yek were qîza merov bixwazê, Em pirsa îşê wî dikin. Em pirsa li mêja wî nakin. Em nabêjin gelo ka ev merov li mêj dike yan e na. Em dibêjin ka îşê te çi ye, tu çi îşî dikî. Ji bo wî nimêjkera du qelb hene. Yanî du qible hene, ji mêjkera re du qible hene, berê xwe didin we her du qibla. Yek jê qibla bedenê, yek jê Kebe ye, qibla qilbê merov jî Rebbê alemê ye Celle Celaluhu, Xaliqê alemê ye. Ji ber vê lazim e di mêjê de bîranîna qelbê merov bi Rebbê merov re girêdayî bê. Daîma li mêjê de Xweda di bîra mirov de bê. Pêxemberê me aleyhî selam dibêje, Eswe'un nasi sirqeten ellezî yesrequ salatehu qîle ve keyfe yesrequ salatehu qale la yetmu ruku'aha ve la sucudeha. Dibê en mezintirê diza dizê nimêjê ye. Yanî wanê ku nimêj dikin ema ji nimêja xwe hinekî dizin. Yanî erkanê wê naynin cih, şert û şurûtê wê îhmal dikin. Dizê en dizê mezin viya ye dibêjê. Wextê meriv here camiyê ji bo nimêjê. Vê çawa merov sola xwe têxê, derdixê, gerek bi wî şeklî merov meşxelê dinyayê jî ji qelbê xwe derxê. Yanî merov sola xwe ji piya xwe derdixê, gerek bi wî şeklî merov meşxelê dinyayê û tiştê dinyayê jî ji qelbê xwe derxê, hênîka merov here camiyê li mêja xwe bikê. Resûlê Xwedê aleyhî selam dibêje, Ve inne ewwele ma yuhasebu bihil ebdu yewmel qiyameti min amelihî salatuhu. Divê roja qiyametê ewil tiştê hesab ebd re tê dîtin nimêja wî ye. Fen saluhat feqed eflehe we encehe. Eger mêja wî salihî bê yanî mêja xwe kiribe, xwe xweşik kiribe, wî çaxê ew însan xilas dibe, îmtihana xwe qazanç dike. We en fesedet eger mêja wî fesîdî bê yanî mêj nekiribe we xwe kiribe jî yanî ne xweşik kiribe, Dibe ew însan feqet xabe we xesire û însan xusiriye. Yanî îmtihana xwe jî qeyb kiriye. Di hedîsekî dîtir de jî Resûlê Xwedê dibêje aleyhisselam, Xemsu salawatin ketebehunne Allahu alel ibadî femen caa bihinne lem yudayyi' minhinne şey'en istixfafen biheqîhinne kana lehu indallahi ahdun en yudxilehu'l cennete. Di pênc ferz li mêj hene. Eger ser Xwedê ser însanan ferz kiriye, ê ku wa mêja bîne cih, yanî wa mêja bikê û heq û hiqûqê mêjê winda nekê û li ba Xwedê soz û ehd jê re heye ku Xweda Celle Celaluhu wî daxilê ceneta xwe bikê. Ema ê ku wa li mêja neynî cih, heq û hiqûqê wa li mêja jî nediyê, feleyse lehu indallahi ehedun. Soz û ehda wê Xwedê jê re tune ye. În şaa ezebehu we în şaa edxelehu'l cenete. Yanî bin meşiyeta Xwedê de. Eger Xweda bixwaze wê ezab bidiyê û bixwaze jî wê wî daxilê ceneta xwe bike. Nimêj esas nimêj çi dişte? Limêj me lexewî mena wê mena duayê ye. Mena duayê ye. Çimkî Xweda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum. Divê ji wana re dua bike çimkî duayên te ji wa re sekînet e, temenînet e. Îbn Ebbas dibê seken mana çi ye? Yani rehmet e. Yani li mêja te ji misilmanan re rehmet e, yani dua te ji misilmanan re rehmet e. Ha vir de demekî salat mana duayê ye. Yani salli aleyhim yani ji wa re dua mexfiretê bike. Ema istilaha fuqeha de, istilaha ilmê fiqhê de kelîma salatê ji çi re tê gotin? Hinekî gotina, hinekî ji fi'lê xusûsî hene, rukû û secde tê de hene, hinekî gotin tê de hene, ettehiyat tê de heye, fatihe tê de heye. Tuftetehu bittekbîrî ve tuxtetemu bitteslîmî. Yanî bi tekbîrê dest pê tê kirin û bi selamê jî xelas dibe. Li mêj navê wê ye. Ca dibêje sumiya salaten çima navê vê li mêjê hatiye danîn salat? Leenneha teştemil ala duayî. Çimkî ev mêj şamilê ser duayê tê ekserî meriv li mêjê xwe de dua dike ji ber wê li mêjê re hatiye gotin salat yanî dua. Û yek jê perçekî ji li mêjê ye ev dua. Dua perçekî li mêjê ye û perçê zehfî jî ew e. Yanî zehfê li mêjê bi duayê derbas dibe. Vêca navê kulê bi cuz'ê danîne. Mesela salat dua perçekî ji li mêjê ye, li perçekî jê ye. Navê vê li mêjê bi wî perçeyî hatiye danîn ku dua ye. Vêca hikmetê li mêjê hene. Hikmetê li mêjê zehf in. Yanî çima Xuda Celle Celaluhu li ser îbadê xwe mêj ferz kiriye? Ewil yek jê hikmetekî mêjê ev e, însan wextê li mêj dike heqîqeta xwe fêhm dike. Zane ku ebdikî Xwedê ye, Xuda wî çêkiye ji wî îbadetê xwe. Bi ca wextê merov çiqa here ser li mêjê û mêja xwe tekrar bike, mêj bike, vê heqîqetê têne bîra merov. Yanî merov bizanbe ku merov ebd e ji Xwedê re û Rebbikê mû heye, merov ji wî Xwedayî re secde dibe. û rukûa dibe û serê xwe têne erdê û teslîmê wî Xwedayî dibe. Yanî çiqa meşxeleyê dinyayê vê heqîqetê ji bîra merov bibin, dîsa wextê merov radibe li ser mêjê vê heqîqetê têne bîra min ha dibê ji bîra neke, tu ebdê Xweda yî, Xweda te çêkiye, ji bo îbadetê xwe çêkiye û jê re secde bibe, jê re rukûa bibe. Demekî çiqa merov li mêj dike, ebdîtiya merov tê bîra merov, merov bizane ku me ebdê Xwedê ye û milkê Xwedê ye. Hikmetkî jê ev e, yanî însan da ku bizanbe yanî muînê heqîqî, alîkarê heqîqî ku Xweda ye. Mun'imê heqîqî ku Xweda ye. Yanî ê ku heqîqî nimeta li merov dike ew e. Çenda ku mesela hinekî wasîta merov dibînê, merov dirênê qey rizqê min ji filan derê tê, ji filan derê tê, ev tev sebeb in. Va sebeba jî Xweda çêdike. Êca wextê merov li mêj dike, yanî vê heqîqetê tênê bîra merov tu bizanî mun'imê heqîqî ê rizqê te didê, ê te xwedî dike her Xweda ye. Yanî va sebeba jî Xwedê çêkiriye. Yanî her zahirî mesela em dirênin mesela rizqê însana jî kî dî başqa jî tê, lê bi ew tev Xweda musexer kiriye ji merov re heta rizqê merov ji wê derê tê. Demekî raziqê heqîqî Xweda ye, muînê heqîqî Xweda ye, mun'imê heqîqî Xweda ye. Yanî wextê merov çiqat dikeve ser mêjê de dîsa mesela ev meşxelê dinyayê mu bizane tev hemî wasîte ne. Yanî mesela ev wasîtê ku dibin sebebê rizqê merov ev tev sebeb in. Musebibê vana heye ê ku va sebeba çêkî yê Xweda ye. Ê va tişta musexerê merov kî yê Xweda ye. Yanî ji bo ku merov bizanbe yanî ê yardima merov dikê her Xwedê ye, ê nimeta didê her Xwedê ye. Ê zerarê didê her Xweda ye, ê menfeet didê her Xweda ye, ê merov sax jî dikê Xwedê ye û merov dimrîne jî her Xweda ye. Ha mêj vê heqîqetê têne bîra me daîma. Hikmetik jî ev e, yanî mesela însan şev û rojê de zehf mesela meşgûl dibe hin tiştekê duştê dinyayê ve, şehweta ve, nefsê ve, cana dikeve di xefletê de, guneha dikê dibe. Vêca wextê merov wê saeta li mêjê merov diçe ser mêjê, merov dîsa îstixfar dike, tewbe dike. Yanî ew li mêj dibe kefaretê wa guneha, wa gunehê navbeyna her du li mêjê de hatî kirin, wa li mêja yanî mehw dike, rat dike. Hedîsekî heye Peygamberê Xwedê jî gotiye aleyhisselam en Cabirin Yani Muslim rewayet kiye. An Cabir ibn Abdullah radiyallahu anhu قال قال رسول الله خدت بجي مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. دبي mesela پنج فرض لميجا وكي mesela çemekî carî bibe biherikê li ber deriyê yekî ji we re û ava wê zehfî bê. Yekî ji we pênc cara rojê xwe bi wê çemî de bişû. Vêca Hesen dibêje we ma yubqî zalike min ederenî. Dibê tiştekî qirêjê ser bedena mû nahelê. Demekî yanî wextê li mêjî merov mêjê bike tiştekî va qirêja manewî ser bedena merov nahelê ku gune ne. Dîsa yanî riwayeta Ebû Hureyre dibêje dibêje çi fezalike meselu selawat el xemsî yemhullahu bihinne el xetaya. Dibêje mesela mêjê jî eynî mesela wê çemê ku li ber deriyê merov re diherikê diçê merov xwe tê dişû mesela li mêjê jî wisa ne. Yanî çawa merov pênca rojê xwe bişû qirêja zahirî li ser bedena merov namînê. Ha wisa merov pênc cara rojê mêşkê ew qirêja guneha jî li ser bedena merov namînê. Yek jê ev li mêş xiza a îmanê ye, baweriya Xwedê ye. Te dî melûm e îman wekî darekî di qelbê mû de şîn bibe û hewcê xizayê bê, avdayînê bê. Vêca ev li mêş dibe avdayîna wî dara îmanê. Yanî melûm e wextê ku însan li mêj neke û Xweda ji bîra bike û ev îmana xwe ji bîra bike zeman li elîyazûbillah însan çi heta bal kufrê ve. Lê ema wextê ku însan car cara wê dara îmanê bi av bidê, bi limêjê av bidê, ew îmana wî di qelbê wî de canlî dimênê, wisa tu ca îmana wî dara wî hişk nabe. Yanî mesela ça darekî wextê mirov av nedê, zeman li yanî pelçimê wê zer dibin, hişk dibê û ew dibê. Dara îmanê jî wextê mirov av nedê, Zeman de hişk dibê, elîazû billah îman radibê, dibe tehlîka îmanê tê de hebê. Mija Xweda Celle Celûhû me teva eşqa li mêjê têxe qelbê me we teva de sohbeta me berlama me vê de xilas bî. Hûn tev bên xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.